Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevana beriya ku Hezretî Muhammed Mustafa be pêxember hê pir berî wî Hezretî Umer û Amr bîn As Tehev xortê wa jî hatîne ji Mekkê hespa dibin Îranê hespa dibin difiroşin. Hespa dibin difiroşin li wê derê diçin xanekî û Serê şeveqê radibin dinêrin way hespê wan hatine dizînê û qismek perê wan jî hebûye, perê wan jî hatiye dizînê. Tabii vana memleketê xerîb e, şaş dimînin wê çi bikin, çawa bikin. Ji xancî re dibêjin dibê wela halê mesela wiha ye û hespê me hatine dizînê em ê çawa bikin falan. Xancî dibê reîsê me, reîsê vê derê Îranê merivekî adîl e. Pir edaletlî ye. Heqa bi heq dike. Ê dibê me çawa xwe bigîn nêkê dibê îşe qesra wî li filan derê ye. Herin balê yaxud jî roj carkê tê di filan derê de derbas dibe xelk diçin balê derdê xwe jê re dibêjin. Ê vana dibin o zaman me herin wê derê em ê derdê xwe jê re bêjin. Serê şefeqê di wê saetê de Hezretî Umer û Amr bîn As diçin wî cî dinin eh heqeten wan milet top ye li wê derê milet heye û dinêrin wa ji wir de hatin texmîn dikin ev ya Nûşîrewan e milet şikil dû ye ev ya jî li pêşî ye tên tên texma wan Hezretî Umer jî Nûşîrewan re xeber dide dibê Tevî zimanê Hezretî Umer Amr bîn As erebî ye, zimanê Nûşîrewan ji ber ku Îran e farisî ye, di arê de tercüman xeber dide. Tercüman hene. Hezretî Umer dibê wele ya milûk dibê me hespe anîbû ji Mekkê, hewqa hespê me hebûn û degera wan texmînen hewqa dikir û dibê hespê me hatin dizînê bi şev. Û dibê heqa jî zerê me hebe eger çiqa be dibê ew jî hatin dizînê. Nûşîrewan dibê pekî we çi dikir dibê olam razayî bû. Nûşîrewan dibê çima we li ber hespê xwe nobet nedigirt. Hezret Umer hê wê çaxê dibê ku milet eger li ber mal û milkê xwe nobet bigire edalet ji bo çi ye? Reîs ji bo çi ye dibê? Gere reîs nobetê bigire milet razê dibê. Serbest razê ku wiha dibê tam awa gotina wî xweş a Nûşirawan diçe. Nûşirawan dibê tamam. Dibê ez ê heqê we bidim we çiqas dike ew qasa em bêjin. Em hinkî bipirsin dibê eger di sê roj dikeve arê dibê li vir bin neçin evanan xanê dimînin. Nûşerewan xeber dişîne dibê va me mal û milkiya wan dîtiye vesaîre bira wan em ê bidin wan. Nûşîrewan ku diçîne pey wan varan jî radibin diçin ba Nûşîrewan. Nûşîrewan dibê va me hespê we dîtiye, ez te re bêjim me perê we dîtiye, me diza zeft kiriye dibê. Ajo hewqa hewqa dike Nûşîrewan ji wan dikire perê wan dide. Dibê herin û Oxra û axîrê be. Evana tên xanê, evana tên xanê, xancî dibe we çawa ki dibe wela wa mal û milkê me dîtiye Xwedê jê razî be pirê me daye me. Başqa dibe tişkî nekir dibe na. Xancî dibe hûn naçin hûn îro li vir bin dibe xêr e dibe wela ê ku dizîne dibe yek ji kurê wezîr e ê dijî kurê nûşî rewan e dibe. Ê xelkê bûna wê îdam bikina dibe ê wan in dibe veşartin. Xancî lê dixe diçe ba Nûşîrewan dibê halê mesele ev e, dibê ev e, dibê ê dibê temam. Dibê ji van mêvanan re bêje bira neçin. Serê şeveqê wextê ku çûn bira yek di derê jêr de derbas bibe here, tene berê sûr bine dora bajara, yek jî di derê jor de bira derbas bibe here û li cîkî bira pêşî nefte. Tevî ji Nûşîrewanan negotine ku kurê te diziye, kurê wezîrê te diziye, serekê dizan e falan. Ev ya jî tê ji wan re dibêje, van dibên temam ew şev jî li wir dimînin. Tevî perê wan çê vê êndî, perê xancî dinek eger çiqa xwarin xwarine çend şev mane, serê şeveqê radibin. Hezret Omer derê jêr de dertê, Amr bîn As derê jor de dertê û li cîkî digihîjin hevdû. Ku digihîjin hevdû ji hev dipirsin dibê te çi dî? Hezret Omer dibê wele min dî ku li jorê kurê Nûşîrewan daleqandî bû. Dibê te çi dî? Dibê wele min jî dî kurê wezîr li jorê daleqandî bû. Binê edalet ev e, Nûşîrewan ku pê hisiya kurê wî serokê dizaye dizî kiriye, kurê xwe jî daleqand. Ne got kurê min e, kezeba min e, qey kezeba wî neyişiya, êşiya ma daleqand. Ji bo edaletê daleqand. Kurê wezîr jî daleqand. Û nîşanî wan da ku werin binêrin, a binê edaleta me ev e. Îca tên, tên memleketê xwe zeman dikeve arê. Hezretî Umer dibe xelîfe. Ku Hezretî Umer dibe xelîfe Amr bîn Asî tayîn dike dibe waliyê Misirê. Ku Amr bîn As dibe waliyê Misirê li Misirê cîkî pir xweş divê ez ê camîkî mezin çêkim ji bo misilman tê de îbadet bikin. Temelê camiyê wê ek bike erdê xelkê ji wan dikire koşekî erdê yekî Yahûdî ye. Wî yê Yahûdî dibe ez erdê xwe nadim û naxwazim ku li ser erdê min camî çêkin yanî. Falan bêvan dikin nakin nade. Hezretî Emer dibe here tu çiqa pere dixwazî xuya û dibe ez nadim. Ez nafiroşim. Hezretî Em şey pardon Emr bîn As waliye dibe heyra çi pere dixwaze bidine kî Emr bîn As radibe du qat degera wî erdî wî ersayê dide viya û dibe haşta re dibe dixwazî qebûl bike dixwazî neke bi zorê jê disîne û temelê camiyê ser davêje. Ev ya jî dipirse yaw dibe viyana bi zorê ji min ser ez Yahûdî me naxwazim ser ersa min camî çêbe jê re dibin here Mekkê li wê derê Hezretî Umer heye, xelîfe ye û merivekî adil e. Her jê re derdê xwe bêje ew ê derdê te hel bike. Tabî lê dixe tê bibîne çend roja vir da wir da wesayre dipirse ka Umer li kur e, Umer li kur e, Hezretî Umer dibêne wela wa Umer a wa li binê wê darê wa dirêjkirî ye diçe dinêre yekî normal filan ne wisa zêde qormayî wî ne filanî bêvanî. Dibê her herhalde qey ne ev e. Bala xwe didê kê miletek derbas dibe dibên ey xelîfe selam li te be falan bêvan wisa ew tu dibê wala rast e ev. Diçe balê selama didê kê. Hezret Ömer dibê tu bi xêr hatî te xêr e tu ji kur tî çî ku dê tu çi kesî dibê wala ez filan kes im ez ji Misirê têm û waliyê te li ser eraziyê min ersa min camî çêkire bê riza min e. Min pirsiye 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 navê te dane min hatime bat. Dibê ev e dibê. Ama Hacı Ömer wa digere esêkî dibîne esê devê ser esê devê yazike dibê te dî ku Nûşîrewan çi kir. Nûşîrewan çiqa adil be ez hêj wî adiltir im. Ew qas yazî yaz dike di deviya dibê hev. Ev yazî nizane bixwîne mesela yazî erebî ye vana farsî ne mesela. Dibê her başka çarekê çi ku bike jî tune wî Yahûdî lê dixe bibine çend roja diçe diçe Misirê. Xwe bawekî digîne Amr bîn As û Amr bîn As waliyê bûye Misirê ema wî Esdî didêk nîşanî wî dide. Esdî nîşanî wî tabi mora Hezretî Umer jî li biniye mora xelîfetî çawa lê dinera wa ku Hezretî Umer dibe kî ey Amr te dî ku nûşêra wan çi kir? Wellahî nûşêra wan çiqa adil be ez ji wî adiltir im. Binî da nûra wê heye mora wê heye ema disekine. Amr bin As disekine û dibe temam ji Yahûdî re dibe temam ji ber pê de tiştekî neke ez herim camiyê xera kim. Çe camiyê ser topraxê wî xera dike ku edalet hewqa tiştekî muhîm e yanî îca di kur dibe bira ve di mala meriv de dibe di bajarê meriv de dibe di dewleta meriv de dibe gava ku edalet tune be tiştekî tune gere ewil edalet hebe. Paşê tiştê din dû tên yanî. Hetî Umer dibe ya gere xelk razê ê bîna te jî nobet bigirin ji bûna ku xelk di guvene de razê. Îca çi dibe bira ve kî xayîn dibe ne xayîn dibe diziyeke filan e îşê me van neketiye em li ara xwe xweda binêrin em ji bo xweda bi edalet bin. Hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.